Berdewam in li ser nûçeyan û derbarê rewşa devera kurdî li bajarê Kobanê, Saziya Zimanê Kurdî fêrnameyên zimanê kurdî bi ser çend xwendekaran de parve kir. Çalakvanên kurd derbarê wê çalakiyê ji bo kanala asmaniya Gelî Kurdistan ev raport amade kirine. Bi beşdarbûna hezaran ji miletê Kobanê, ji hemî partî, civak, zimanhez, rewşenbîr û helbestvan, Saziya Fêrkirin û Paristina Zimanê Kurdî li Kobanê Mala Kemal Henan li Hola Newroz fêrnameya şagirtên serkeftî piştî ezmûna asta yekem û sêyem belav kirin bi ahengeke mezin. Xweş in bi vê ahangê û gelkî em kêfxweş bûne bi vê hebûna vî miletî ku em îro bi zimanê xwe yê kurdî em dikarin deng bikin. Û biaxivin û zarokê xwe ferî zimanê xwe bikin. Û aheng dest pê bû bi holekeke bê deng li ser giyanê pekrewanê zimanê kurdî, Kurd û Kurdistan û şoreşa Sûrî. Merheba ji we re, em kêfxweş in bi fêrkirina zimanê kurdî û vê festevalê. Em niha hatin festevala elfebaya zimanê kurdî a rêzimanê kurdî. Û li dû wê hat nasîn ev saziya ji alî mamoste Hêvîn û wê berdewam kir û got, Saziya Fêrkirin û Paristina Zimanê Kurdî hate damezrandin di sala 2006 an de li Helebê ji alê hin zimanhez wek Kemal Henan. Komîta vê saziyê serbixwe ye. Ti carî hezir qede xwe lê nake nîhayî ye. Lê projeyeke ji projeya Partiya Yeketiya Demokrat. Di vê ahengê de hin helbestvana bi nav û deng helbestê xwe weşandin. Di navbera belavekirina fêrnaman de hat xwendin gotinên şagirtan û di gotinên xwe de fêrnama xwe û serkeftina xwe diyarî mamosteyê xwe kirin. Zimanê me yê kurdî zimanê zikmakî ye. Em pir pê kêfxweş in. Serkeftinê vê serkeftinê ji bo kêfxweş in. Piştî belavekirina fêrnaman hate xwendin gotina mamosteyan ji alê Hemzel Oso û tê de hate nîşankirin astengihî û azarê mamosteyan û sazê li Kobanê kişand û hin spasî hat şandin ji kesên alîkarî bi ve sazê re kirin. Di bin navî fêrkirinê de îjmareke mezin ji şagirtê serkeftî hîro derçebûn ji Komeleya Saziya Zimanê Kurdî li Kobanê. Hêja ye em bêjin zimanê Kurdî qonaxeke teng re derbas dibû di dîrokê de û gelek astengî û gelek azar kişandin. Elî Mişel, Gelî Kurdistan, Kobanê.